Sûretê A'raf ayet 179. Ev ayet wê zora hineka çê bila herê. Ma êdî ji bo ku wê zora wa çê êdî em ê ayeta Xwedê meqes kin. Em ê veşêrin. Em ê haşa yanî em ê sansorê ambargoyê dêne ser. Weleqed zera'na li cehennema Muheqeq me ji bo cehennemê me bela kiriye li ser wê erdê Kesîren mînel cinnî wel însî gelek cin û gelek însan. Yanî gelek cin û însanê ku bi sebeb bêemriya Xuda ku dikin, bi sebeb kirinê xwe, bi sebeb emelê xwe musteheqê cehennemê bûne, me wane li ser wê erdê me bela kiriye. Cin û însan. Bi sebeb wan bêemriyê Xuda ku di dinyayê de kirine û misteheqê cehenemê bûne, Xwedê Teala dibê ma wa li ser wê erdê bela kiriye. Ev kafir, evan kesê cehenemî a çawa nin nîşana wa? Nîşana wa ev a, Lehum qulûbun, qelb ji wa re hene. Me qelb dane wa, lê belê bi vî qelbî la yefqehûne bîha bi va qelba ayetê me, Qur'ana me, kîtaba me, delîlê me yê ku em dişênin fehm nakin. Qelb me daye wa ne ku me nedaye wa. Lê bi wî qelbî tişta fehm nakin. Welehum a'yunun ji wa re çav hene, me çav dane wa, ne ku me çav nedaye wa. Lê belê la yubsirune bîha bi çavê xwe nabînin. Dimêzênin jî lê nabînin. Welehum azanun ji wa re guh henin, lê belê la yesmeûne bîha bi van guhê xwe ayetê Xuda nabihîzin, deng nabine xwe. Evan cehenemiya, evan ins û cinnê ku bi emriya Xuda kirine û bûne cehenemî. Sebeb çi ye? Ji ber ku qelbê wan heye lê fehm nakin bi wî qelbî. Çavê wan heye bi wî çavî heqîqeta nabînin, ayetê Xuda êd Quranê de û êd kaînatê de nabînin. Guhê wan heye lê belê pê nabihîzin. Ha evana weke çi ne? Ê ku Xwedê qelb dabiyê de bi wî qelbî fêm neke. Çav dayê de bi wî çavî heqîqeta nebîne. Guh dayê de lê bi wî guhî ayetê Xweda nebihîze. Ev weke çi ne? Xwedê Teala dibê Ulaîke kel en'amî. Ew weke dewaran a. Weke heywanan in, weke sewalan a, dewar, dewar. Weke dewaran a. Bel hum azallu. Ew ji heywana jî, ji dewara jî bêhtir rêşaştir in. Naxwe ev cin û însanê ku musteheqê cehennemê bûne, Bi sebeb ku Xwedê Teala qelb daye lê bi wî qelbî heqîqetê ku Xwedê Teala şiyandine wa heqîqeta pê fêm nakin. Çavê ku Xwedê daye wa bi wî çavî nabînin. Guhê ku Xwedê daye wan bi wî guhî heqîqeta ayeta nabihîzin. Xwedê Teala dibê weke dewaran e, dewar. Ew e weke dewaran e. Û ji dewara jî bêhtir riya xwe şaş kirina. Ulaîke humul gafîlûn. Ew e ji heqîqetê Quranê, ji zikrê Xwedê ya gafil in, bêhay û bêxeber in. Heyja wan ji zikrê Xweda nîna, heyja wan ji ayetê Xwedê Teala nîna.